Belê temaşevan û bîner me em niha li bajarê Çelaxe ne. Xelkên bajêr xwe amade dikin da ku pêşwaziya cenazeyê şehîd Salih Mislimê ku niha di rê de ye digihije bajarê Çelaxe bikin. Ev dîmenê rasterast ji bajarê Çelaxe ne. Xelkên bajêr xwe amade dikin da ku pêşwaziya cenazeyê şehîd Salih Mislimî ku duh li bajarê Hewlêrê di 75 saliya xwe de koça dawî kir. Ev dîmenê rasterast ji bajarê Çelaxe ne. Heger hevkara me mala arîkar bibe em dixwazin peyama gelên Çelaxe bigirin di merasîma oxirkirina şehîd Salih Mislim de xwedî çi peyamê ne. Berê dema baş wî niha pêşwaziya cenazeyê şehîd Salih Mislim dikin. Bi kurtasî peyama we çi ye? Peyama me em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û em serkeftinê ji miletê Kurd re dixwazin. Û rast e dilê me pê Salih Muslim êşa. Ev yekemîn seroka ku xwe û mala xwe û zarwê xwe tevlî hereka azatiya Kurdistanê kiriye. Gelekî serê me pê bilind e û em îro pêşwaziya rêzdar Salih Muslim dikin bajarê Çelexa û em wî dişêne bajarê Qamişlo û ji Qamişlo em dispêrine axê bajarê rojbûna wî.